Em ê niha biçin Helebê, tiştekî xweş ji Helebê ji me re hatiye. Tîma Efrînê li wê derê, taximê Efrînê îro li hemberî taximê Tadamun lîst hûn dibînin ev lîstika Efrînê ev alîgirên tîma Efrînê ne. Efrîniyan şeş gol avêtine Tadamun yanî Efrîn taximê futbolê yê Efrînê niha li Sûriyê gelekî li pêş e şeş gol kirin tîma taximê Tadamun sifir yani tu gol neavêtin ev jî şahiya xelkê me yê Efrînê ye li li Helebê gol avêtine şeş gol avêtine dilîzin hinekî li li stran û zirneyê û dahola Efrînê û şahiya xelkê me li wê derê temaşe. Kesên gol avêtine, kesên gol avêtine, Muhammed Ubêd du gol avêtine, Ahmed Ahmed Kelzî du gol avêtine û Muhammed Herdan golek avêtiye, Munîr Neşşar jî wî jî golek avêtiye. Kesekî ku li wê derê bû ev vîdeo ji me re şandin. Vîdeo kalîte ne pir baş e ji ber ku xeta înternetê li Helebê ne xweş e. Bi zorê ev dîmen gihîştine me. Me jî hez kir ji we re pêşkêş bikin. Pîroz be ku edî taximê Efrînê her çiqas Efrîn rewşa wê ya li Efrînê bi xwe ne gelekî baş e. Dizanin her roj binpêkirin wê derê çêdibin. Lê li alî din jî Efrînî golan davêjin. Şeş gol avêtine taximê futbolê yê Tadamun û taximê Efrînê niha li Sûrî gelekî li pêş e di rêza çaran. Careke din weke Efrînî dibêjin xêrlî be yanî ev ev şeş golên ku we avêtine li hemû xelkê me yê Efrînê, li hemû lîstikvanên li Efrînê, li hem li taximê Efrînê, li Efrîniyên ku di nava Efrînê de dimînin û yên ku li derve dimînin li we hemûyan pîroz be û bi hêviya ku hûn bibin yekem li Sûriyê. Spas ji bo ew kesên ku ev vîdeo gihandine me ji nava bajarê Helebê a niha gihîştine me. Mala we ava we temaşe kir. Gihîştin dawiya bultenê. Spas bi xatirê we.